Dembaş bînerên hêjayên kanalê Badînan Sat, silav û rêz bînerên taybetên êvara Badînan. Ez gelek bextewar im ku Dilovan Hesen her demê bihême xizmeta we bi hêviyê ku ez biçim xizmeteka biçûk bo heweyên mezin bikim. Hêjayan, sibehî 22 Nîsanê ye, salyada rojnamevaniya Kurdî ye. Lê çunkî bernamê êvara Badînan rojanên eynî nahête pêşkêşkirin. Lewran me evro bi fer dît ku salyada rojnamevaniya Kurdî bikene babetê serekiyê vê xelekê. Ku tê de dê amaje bi çendîn mijaran hête dan. Ji wan jî piştî derbasbûna 118 salan li ser temenê medyaya Kurdî. Aya niha çi hatiye guhorîn, çi zêdehî bûyne, beramber wê çi hatiye ji dest dan. Azadiya raderbirînê di çi rewş de ye? Beramber wê yekê medyakarê Kurd çend şiyayê bi etiketên rojnamevanî û pîşeyî pêgîr bêt. Medya di şer û aştiyê de di êk jê mijarên din bin. Gelo dema di şeran de medyakarê Kurd saziyên medyayî boye jêderek bo dijminî di beramber de li berfirehiyê û aştiyê de ragihandinê çend şiyayê bite pirek ji bo pêkvejiyanê û hevdu qebîlkirinê û zêdebarî hişyariya civakî. Eva niha li Herêma Kurdistanê hey helgira çi pênasiye? Bo bersivdana van pirsan, van mijaran, van boçiyan me mêvandariya du berêzan kiriye bi wê yekê ku em pişên ez û mêvanê xwe xizmeta wên berêz bikin. Ji wan jî Sitar Elî rojnamevan, dîsan Ehmed Yasîn nivîser û rojnamevan. Hîn xêr bên mamosta. Spas Spas. Mamosta wek min amaje pê dayî ku sibehî her çende me berî boyerê re kir lê çi bikin me viyan xizmetê bikin. Sibehî 22 Nîsanê. 118 salan beriya sibehî êkem rojnama Kurdî derket. Wate êkem roj saliya da rojnamevaniya Kurdî bû. Piştî derbasbûna 118 salan em şin çi behsê rojnamevaniya Kurdî bikin? Heger em ji te dest pê bikin kaka. Belê, spas sibaha kak Dilovan dest xweşî li we dikim ku Sağ yani ev bîrewerî ev sax kirî bi rêka vî bernameyê tu zanî ev 118 sal rast e derbas bûne ser mêjûya rojnamevaniya Kurdî bi şêwekî giştî bes ev 118 sala ne tijîne. Yani veqetyanê dîr û dirêj nav da hebûyne helbet egerê cuda cuda jî hebûyne. Yani ihtimala sala salaş vê dîroka te behs kirî wan 118 sala ihtimala sala 5 sala 10 sala derbas bûn ku bê em xudan rojnameyek bîn an xudan govarek bîn an xudan kanalekê televizyonî an radyoyê bîn û heta domayê. Feveqetyan hebûye. Feqetyan jî egerê cuda cuda hebûyne yani egerê siyasî hebûyne egerê egerê serekî siyasî bûyne egerê aborî hebûyne egerê derdeserî û van karasat û heta domayê. Serê miletê Kurd dî. Ji ber hindê wextê em bijîn 118 sal rast e destpêkê berî 118 sala bûye bes ev 118 sala tijî nebûne. Heta tu digehê qonaxên vê domahî yani em bijîn qonaxa heta qonaxa berî serhildanê jî serhildana 1991 li vêrê li başûrê Kurdistanê bi rastî jî me hind eger em behsê devera Badînan bikin me hind ev rojnamevaniye nebûye ku em yani şanaziyeka wesa bibeyn. Çünkü mutewazع bûyne govarek vêrê derkevî dan rojnameyek wê re hev derkevî. Lê piştî serhildanê geşe kir, geşeyeka mezin xwe vek. Fe tasawwura min eger em bijîn piştî serhildanê û heta nokê an jî heta qonaxa sala 2003 û piştî 2003 dîsa guherîneka dî kete warê rojnamevaniya Kurdî de geşeyeka îcar berfireh kiriye bes warê jimarê de. Yani warê kemiyê de. Corî nebûye. Warê corî de nebûye. Tasawwura me pizra min warê corî de. Kemiye eger tu sehkê hejmareka îcar mezin ya kanalê ragihandinê û kanalê esmanî xwe bû me tecrübeka niye yani piştî serhildanê ne gelek yani 25 sal. Kak Ehmed eger em vê pirsiyarê ji kak Sitar bikin. Kak Ehmed amaje pê dit pêşveçûn hebûye lê qonax bo qonax veqetiyan jî hebûye lê amaje ku cihê serewsend bêjit ne corî bûye. Boçî medyaya Kurdî ku madem pêş ket, madem hinde qonax hata rawestandin diviya aktîftir ba. Taybet jî em bêjin piştî serhildanê piştî hukmraniya ku başûrê Kurdistanê hatî kirin. Boçî corî nebûye. Tenê giringî bi edetê hatiye de. Belê dest xweş bo sazdana evî bernameyê rastî karek rewa û ciwan e. Min divêt navê xwe rast vekim Star Taha me ne Star Elî me. Star Taha bilêborî. Belê berî ez bihêm bersivê li ser pirsiyara te bidem bi rastî min divêt rêya mînbera Badînan Sat. Peyama xwe bigihîme wan genca bên niha li berûkên şerî we sîngê xwe kiriye metal û giyanê xwe fîda kirî bo ax û niştîmanê welatî. Bi rastî li vêre ez destê wan digivêşim û çavê wan a maçî dikem. Dibêjim mêjû jiyan e, jiyan mêjû ye. Mêjû li kesê naborî, rehmdilovaniyê bi kesê nabed, xedrê li kesî jî naket. Ev gencên niha li berûkên şerî sîngê xwe kiriye metal yê mêjûyê bi xwe dinivîsin. We herwesa ez serê rêz û newazişê bo dayikên şehîda çemînim we bo ruha giyanê pakê şehîda çemînim we sebr û hedarê ji Xwedayê mezin dixwazim bo xêzanên xêzan û malbatên şehîda. Herwesa daxwaza saxî û selametî bo pêşmergeyên birîndar yên şerê DAIŞ dixwazim. Bi helkefta 118mîn saliya da damezrandina Rojnamegeriya Kurdî pîrozbayên xwe li aristeyê gişt xelkê Kurdistanê dikem, bi taybetî rojnamevanên Kurd, bi taybetî rojnamevanên parêzgeha Duhokê, bi taybetî ew her duyên berêz. Bi rastî 22 Nîsana sala 1898ê werçerxaneyek bû bo rojnamegeriya Kurdî. Eger em bihêm berê xwe bideyne Mêjûya rojnamegeriya miletên cuda cuda dê bînîn hindek fakter hebûn. Evan faktera karîgeriyeka rastewxwe li ser rewşa miletan kir. Lewma neçar bûn xirve bibin û lewma hewl da ke ew derdeserî û nehametî û qurbanîdan û bizavê rizgarîxwaz û jêr çetreyekê yan jêr saziyekê xirve bikin eva paşî belav bikin. Mêjûya rojnamegeriya kurdî jî bi rastî Girêdayî jiyana miletê Kurd bûye. Girêdayî xizmet û xebata miletê Kurd bûye. Bersivdanek bû bo nehametiya tîrora Osmaniya li wî wextî. Lewma mala Bedirxaniyan hizir li wê çendê de kir ke êdî û katê hatî, wextê hatî hewl biden ew nehametî û derdeserî û xulîserî û sitem û zilm û tarîkiya dijmin û nehesên Kurd de bi serê miletê Kurd de bibînin, hewl biden rojnamegeriya Kurdî jî Di meydana rewşenbîriya kurdî dirust bikin. Di vê haletî de 22 Nîsana sala 1998ê Mala Bedirxaniyan ciwantirîn û bihatirîn diyarî pêşkêşî xelkê kurd kir, miletê kurd kir. Rast e wek mamostayî amaje pê kirî. Gurankarî peyda bûne saheyan gurapana rojnamegeriya Kurdî. Eşê bijme te zêdeyî hedî jî bûye lê belê rêjeyî bûye ne ku corî bûye ne ku newî bûye. Eger em bêrê xwe bidênê berî 118 sala yekem car bû yekem qonax bû rojnamegeriya Kurdî ke cihê xwe girtî lê belê li wê qonaxê çerxê 19 yekem qonax bû. Û çerxê bîstê duwem qonax bû. Dûmahiya çerxê bîstê de teqrîben şêm bêjim hengaveka baş hate pêş. Lê çerxê 21ê bi taybetî piştî serhildana pîroz û piştî rûxandina rijêma Behis rastî awayekî berfireh û mezin rojnamegeriya Kurdî. Başî di xwe jî hene, xirabî di xwe jî hene lê belê ne bi wî rengê pêdivî jî ez jî heman hewramê digel hevalê xwe Kak Ehmedî êdî neşiyaye wê peyama an ku wê wê hez û viyan û têhnatiya take kesê Kurd û civakê Kurdî, ragihandina Kurdî neşiyaye. Belê, em ê amaje bi wan xalên lawaz û xalên hê jî din. Lê Kak Ehmed wekû diyar ku rojnama Kursan dergeh bûye. Wekû hatî me dîtî belgenameyên mêjû de ku rojnama Kursan amaje bi du xalên gelek girîng de. Yek ji wan siyaset û hişyarkirina takê Kurd ya duê abor. Ev e em behsê 1898 ê dikin. Lê niha mîdyaya kurdî wek te amaje bide vê jimara zor behsê çi tê te kirin, çi dinivîsin? Berê xwe bidê. Pisyareke gelek cihê xwe de. Rojnama Kurdistan wekî Seydayê behs kirî zirûre bû bihête bihête derêxistin. Binemala Bedirxaniya wextê derêxistî Kak Dilovan berê xwe bidê çi peyam ji bilî wan her du xalê te gotî li wî serdemî Çinkî peyam vê hebû. Wê rojnamê peyamek vê hebû. Peyamê divê digehînî. Bigehînî te kê? Peyama we here serekî ew e ku tu bigehînîye dijminê Kurd. Rojnama Kurdistan bi sê zimana tate weşandin. Zimanê Kurdî bû, Kurdiyeka ne wekî ya vê gavê em pê dinivîsîn. Bes Kurdî bû yanî. Zimanê duê zimanê Erebî bû, zimanê siyê zimanê Osmanlî bû dikire dida. Muteemmed. Osmanî ne yanî Tirkiya Peyam pê hebû bigihîte Împaratoriyeta Osmanî. Fe'len jî digehiştê. Bir tate belavkirin. Bi rêkên cuda cuda digehişte wêrê. Da bête xwendin şilayê we ve ka me çi divêt yanî Yanî em şên bêjin wî demî şîrekê du ser bû. Li rexekê hişyariya mirovê Kurd, rexê dî gihandina peyamê bo dijminî. Şik tê de nîne tê de hebû. Bes ya giring ew bû ku tu bişê peyama xwe bigihîniye dijminî ka te çi divêt yanî. Ev e geleka muhîm bû. Ji ber hindê ew rojname tat gehişte wêrê û tate belavkirin bo xwedê Sultan Ebdulhemîdî bi xwe jî Împaratoriyeta Osmanî de. Ji ber hindê Peyamek vê hebû vê rojnamê. Ya me eger em bên berawird bikîn hîngê digel vê gavê. Rast e me peyamê di vê heyîn weko dezgehê di ragihandinê di vî serdemî de bes bawer bike em di pey hindek aydolojiya û efkar û hizirên dî karê xwe rojnamevanî dikîn. Yanî Yanî merem wî demî bo berjewenda giştî bo te vê vê bêjî niha bi tekîd hizbî û siyasî û kesî. Bi tekîd wisa ye. Hemî bo berjewendiya neteweyî bû, yanî berjewendiya neteweyî li ser her her tiştekî bû. Mumkin nîne tiştek ketiba ser berjewendiya neteweyî. Lê ev rûkeya em bînîn bi rastî berjewendiya hizbî bi rêka van dezgehê di ragihandinê, gelek cara berjewendiyê di kesayetî, berjewendiyê di eşîretgerî, berjewendiyên cuda cuda, navçegerî û heta dûmayê. Ev e hemî me yê zal kirîn. Ser berjewendiya neteweyî, ser berjewendiya giştî. Bo çî eve çê boye? Bo çî eve pisyar e? Bo Ez hatiye devê pirsyarê. eve bo hatiye di gora panê de. Çimkî me efkarê cuda cudayê te hên, me rengên cuda cudayê te hên di Herêma Kurdistanê de, me ehzabê cuda cudayê te hên. Herêk xwedan fikrek e, herêk xwedan aydolojiyek e, herêk xwedan bîr û bawerek e, herêk xwedan peyrewek e, programek e. Ew dê wê peyra bike. Yanî me ev hemiya îhmal kirî berjewendiya em ê ketîne dî berjewendiya wî kenalê wî lanê ku ev kenal ev ser be. Bi rastî ha giring ev e me divêt em ser vê xalê şor kîn em dê çawa gotareka ê girtî çêkeyn pirêka ragihandinê ew gotara ê girtî berî her xalekê berjewendiya giştî de bît berjewendiya neteweyî de bît Paşî qeydînake di berjewendiya hizbî jî de bî. Em ê wê awayekê dî ji Kak Sitarî araste kin ku kine pirsiyar. Kak Sitar, heger Kurd li wî serdemê bê kiyanên siyasî bin, xwedan dozek bi heman dem de xwedan dijmin bin. Niha jî ez bawer im Kurdan heman pirsgirêk heye, heman trajîdî heye. Boçî wî demî ku ku bo berjewenda giştî bî lê niha ne bo berjewenda giştî ye. Belku berjewenda giştî li dumahiya xalê tê, dumahiya armancê tê. Ev e demekê de ku Kurd xwedan heman pirsgirêkê wî demî ne. Boç. Bi dîtina min ev e vedigerî de ve bo bîrkirin û wa mêşkê hem takekesî û hem hizbî û hem destên derekî îro li gorepana siyasî ya Kurdistanê de. Lê eger em bihên vegerîne berê. Bigore bes ez wê bikim pisyar. Destên derekî û rojnamevaniya Kurdî yanî çawa? A, destên derekî li Bigore ez wê bibêjim çimkî gelek caran boye kiltor her tiştekê dibî destê derekî. Boç. Eger em bihêm Eger kurtî bi pehêre Eger em bihêm piçek rûnkirineka ya ya kurt bideyne vî babetî. Kak Ehmed jî amaje pê çendê kir. Ev rû ragihandina kurdî ragihandina hizbî ye. Rast e hindek dezgehan sazî hene dibêjin em serbexwe ne lê ew jî her ragihandinê jêr çetrekê dîtirin. Hema tiştek nîne serbexwe Bele. Em dê amaje pê din Kak Sitar heger bes tu delî vê bidî hevalek ji mêja serê lê. Kak Ehmed kerem ke. Kak Mihemed bibore. Kak Mihemed. Çawanî برا باشی؟ Baştir serçava, sax be, kerem ke. بەخێرهاتی میوانەکان دەکەین. Spas bi navê wan. پێشەکی. وەڵا ڕۆژنامەنووسی ڕۆژنامەوانی ئازاد گەلەک کەمە لە کوردستان. هەیە ڕۆژنامەنووس بە پارە ئیش دەکا، ماجی بە 30 وەرەقە، بە 40 وەرەقە بوویتە بەکرێگیراوی میدیایەکان. ئێستا با ناویان نەبێم لە میدیا ڕووداو لەوان. هەگەر تۆ ناوان نەبێژی ئەم دێ سوپاسدار بن کاک محەمەد. ئا ناوی نابێم بەس هەیە بە بە پارە ئیش دەکا 30 دۆلار بە قۆتەرات یانی 40 ڕۆژنامە. بەلێ. بەڵێ. کاک محەمەد. بەڵێ. تۆ ئاماژە پێدی میدیا ئازاد کێمە لێ پا ئاڤێت کۆ بناوێ ئازادیە کار بکەن یان دیتنا تە ئەو چ تشتە؟ بەڵێ. گەل تەمە. بەڵێ. کاک محەمەد تە گۆت میدیا ئازاد کوردستانێ کێمە لێ دەمەکێ دە هەندەک هەنە ئاماژە پێ چەند دێدن ئیدعای ئازادیەت و سەربەخۆییەت کەن تو دیتنا تە بە هەنە ئاژە بە تنێ سلۆگان و شیعاراتە. ئازادی نییە ئازادی کاکە برا کاک جۆڤان ئازادی ئازادی گەلێک کەمە لە کوردستان ئەتوو باسی مە ئەها کاک جۆڤان بەلێ. ئەتوو باسی مەسولێک بکە ڕۆژنامەنووس لەسەر مەسولێک بنووسی دەکوژن. Êwe key azadiya? Zerdeşt Usman, Kawe Germiyanî ewan hemû rojnamenûs bûn li ser xewn. Yanî Zerdeşt Usman xewnekî dî, li xewnî da bû bûbû zawayê serokî herêm. Ê kuştiyan yanî li ser xewn xwe bi rastî na, bi xewn ya xewn. Rojnamenûs li ser xewnek derketiye. Li ser qisekî êsa rojnamenûs bi birê ew mesûle gendela, ew berpirse gendela, ewa gendela yekser deykujin. Mafyan ewan in. Cemaet xweyan heye yekser destin deman deykujin. Belê kak Mihemed ji Şeqlawa Merem Gehiş gelek spas ku tu digel me da beşdar bûyî. Belê kak Star berî ku ez delîvê bidû te ku tu ket kiribû lê her vê helkeftê jî em wek ez wek kes û dîsa em wek êvara Badînan serexweşiyê şehîdên rojnamevan dikin pê hêviyê ku ew şehîdên hatîdan dawî şehîd bin. Azadiya re derbirînê berqerartir bi taman dem de pîşeya rojnamevanî baş dibin. Kerem ke min tu birê. Belê vê ca me behs kir ke evro ragihandina Kurdî bi ser partiyên siyasî ve ye û evan partiyên siyasî jî hetmen ji dervey Herêma Kurdistanê piştgîrî heye û resmê siyaseta wan jî nêzîkî resmê siyaseta wan ye. Ji ber hindê daymen ne dibêjim eger ewa ye hokarê wê ewa ne. Bes eger em bihên berê xwe bideyne berî 118 sala Rojnama Kurdistan tîşk tîkş tîşk tê xiste ser azadiya derbirîna rewşenbîrê Kurd wî wextî da و hewl da hişyariya netewayetî berqerar biket nav xelkê Herêma Kurdistanê و doza Kurdî bo dinyayê bidete nasandin و her dîsa dijmin û nehesê wî demî de jî hewl da ev rojnamegeriye ev rojname sernegirîtin ji ber gelek Egera ji wana jî ew bû serkûtkitina dengê Kurda bûye و hewl da ke êdî bizava Kurdî, rewşenbîrên Kurdî, ronakbîrên Kurd serkût bikin û nehêlin dengê wan bigihîte xelkê xelkê Kurdistanê و hesta netewayetî li dev peyda nebîtin û miletê Kurd hişyar nebîtin. Ji ber vê Ez a vê bijim yanî dîtina te Mîdyaya Kurdî şiyayê bibite ew mînbere ku trajîdya Kurdî, derdeserî Kurdî wek hevala ma jê pê de bigihînte civakê nîvdewletî. Şiyayê vê bike. Bes da xalekê ser zêde dikim. Ser axifina te rast e wesa ye. Sultan Ebdulhemîdî daxwaz ji desthilatdara Misirê kir tûyî serdemî da ku wan kesên wê rojnamê derêxin teslîmî wan bikin. Beramber hindek tişta yani. Yani eve eve danpêdaneke ku şiya qeziya Kurdî bigihînte Yani eve danpêdaneke ku fe'len rojnama Kurdistan kartêkirineka ekser ya kirî ser yani ser dijminî bi şêweyekê negetîf bo dijminê Kurd yê zivirî temam eve xalek û matirsiya wê dizanî ser ser yani dijminî matirsiya wê rojnamê dizanî ser çi ser hişyariya neteweyî Ser hişyariya takê kesê Kurd, ser bilind bilindkirina astê rewşenbîriyê takê Kurd, ev hemî hebûn yek. Kak Ehmed, heger em pirsiyarê bikin, madem ku şiyar vê bike, me te amaje pê da ku ku şiyar rolekê baş bigere. Lê piştî Kurdistanî nî bangî Kurd Hawar çendîn rojnamê dî derketin heta bûne lo TV û radyo awayek cuda. Demekê de Kurd em ne demekê dîr jî serdemê rejîma Beis çendîn tawanên dijî mirovatî derheqê Kurda de hatin kirin. Lê civakê nîvdewletî bêdeng bû. Vê rê eve çawa tête xwendin yanî? Eve vanê ha tu zanî min gote te destpêkê çunke Rojnama Kurdistan berjewendiya neteweyî danabû ser her tiştekî. Eve nihêniya serkeftina wê ye. Ji min wergire nihêniya serkeftina Rojnama Kurdistan bû. Ev yek ya dî me ew nebûye ew desthilat ku em bişên peyama xwe bigihîne xelkekî biyanî. Me ew desthilata rojnamevenî nebûye, ew desthilata rojnamegerî nebûye. Rojnamevanek bû min hat bît ji Welatekî wekî Elmanya hindek wêne bû min kêşa min bi karesata bo nimûne Helebçe yan ew karesata bi serê gelê Kurd hatîn. Eger ew nebana bawer bike hemî neta te tewsîqkirin û dabez me çi nebû çînke me çi nebû me hês nîne me desthilat nebû me kiyan nebû em bin dest bûyîn yanî yella yella me me xwe birêve bir bes bijîn wek ku mirov danasnama xwe ji dest nedeyîn bimrîn. Tesewirê bike em çend quma Em ê bo her çar parçeyê Kurdistanê tê de gotin, weke em dibêjin Kurdistana mezin. Tekîd vêca her parçeyek bi rastî jî siyasetekê wê tepeseriyê dike. Başûrê Kurdistanê me dît bi siyaseta dijayetîkirinê, bi çekî, bi kîmyayê, bi heta dûmahiyê ta dikirin. Parçê dî renge bi rengên cuda cuda bêne kirin. Parçeyekê bo nimûne li Bakur welatekî demokrat nas xwe dide niyasîn Tirkiye û ev e. Kurda pişikdar ket, hikûmetê da pişikdar ket, perlemanî da û ehzabê Kurdî veket û ev vîna vî bes reng ket pişt ra ev hemî zanîn ne reng e jî belke sedased wesa jî çawa dijatiya Kurda tête kirin. Zimanê we jî tête standin. Takê Kurd nûke li Bakurî mezin bît. Yê mezin bît Kurdiyê nizanê tesewirê bike ma ev ji karesa ji master nîne. Ziman xwe şengisekî here girîng ku tu nasnama xwe netewetî pê parêzî. Yanî tê te gotin ku serdemênî şerê mîdyayê girîngtir e şerê çekê. Yanî tu gel vê yekê. Ca te hiştan bersiva pisyara dîne de. Were Rojava nefsî tiştî bû. Her nasname nebû. Her nasname bo neta te dirust kirin. Yanî her hewye nebû. Her hesab nedikirin muwatin. Tesewirê bike. Rojhelat xirabtir. Ev hemî yanî hokar bûne ku tu herî tapeserkirî bî weko miletê Kurd. Tu yê tapeserkirî bî tu di çawa şî mumaresa mumaresa rojnamevaniyê kî. Tu neşî mumaresa rojnamevaniyê kî. Tu neşî kenalekê rojname yanî yê rojnamê vekê yan yê televîzyonê vekê yan yê ew ê vekê. Wisa rast e li ser wextê berî serhildanê kenalekê Kurdî yê radyo hate vekirin bo nomine li Bexda. Bes aya felan xizmeta doza Kurdî dikir an jî temcîda rejima şinavçoyî dikir an jî yanî an çi mere eve eve zanî yanî vêrê çunkî me eve nebû em bindest bûyne em neşiyayne çi pirêka rojnamevaniyê an pirêka ragihandinê teqdîm keyn bo miletê xwe. Kak Ehmed pirsiyara min ev e madem hîngê me neşiyaye niha jî em rojnamevaniya hizbî dikin yanî yê kengî çin tengaviyê de neşin berfirehî jî de nakin. Vêca berê xwe bidin. Xalê dî çi ne? Xalê dî mesela şarazayê ye. Yanî tu em neşên xwe berawird keyn kak Sitar mesela gel welatekê pêşkeftî ku ev hende sala ragihandine tecrûba me neaniye ser vê dibêjim. Tecrûba me gelek gelek bila 20 sal bin vî warî de ku me geşe kirî vî di warê ragihandinê de. Va 20 sala de yanî yalla em ê ser hil bîn şinî ka ka ragihandin çi ye? Ka peyama wê çi ye? Em ê dibînîn hindek welata Pirêka ik dezgehê ragihandinê, kenalekê televîzyonê sîstemê hikûmraniyê welatî xirê diguherî. Yanî yanî qaîda fikrî û qaîda îdeolojiya wî welatî xirê tête guhartin. Qaîda deselatê xira tête guhartin pirêka ik kenalê ragihandinê. Aya em dê şîn vê kên Kurdistanê em neşîn kên. Bo em neşîn çîkî me hişta ew we'î bo me çênebûye. Em ê mumaresa ragihandinê dikin weko ragihandin tinê. Ne weko giringiya ragihandinê ka çi ye û ne weko serederiyeka diristge ragihandinê. Ji ber hindê ji ber hindê me berjewendiyê dî bi xwe parastîn û berjewendiya giştî me me îhmal kirî, me me ji dest day. Ev e bi rastî jî cihê wê çend e ku êdî kar ser bête kirin û bi şêweyê Belê, kak Star, min pêştir jî amaje bida ku niha jî şerê mîdyayê tête kirin. Şerê mîdyayê şerê derûnî tête kirin. Em danpêdanê vê çendê dikin ku ev heye. Di heman dem de em danpêdanê pê çendê jî dikin ku me nêşe li astê pêtivî xizmeta berjewenda giştî bikin. Çi merc hene yan jî mîdyakarê kurd ku ez tekîd dikim ve dê çawa şêt xwe ji îdeolojiya hizbî, kesî, hestan rizgar bike di demê romalê de ku mîdya wekû mîdya bête veguhastin. Gelek bi zehmet e ke mîdyakarê kurd ev rûke xwe ji wî çarçoveyê bînîte der. Belê ez berê bihêm. Bo çi zehmet e? Berê ez bihêm bersivê li ser pirsiyarê dan û vê ronkirinekê bikeme ser hem babetê kak Ehmed jî behs jê kirî hem te jî pirsiyar jê kirî. Digel dirustbûna peydabûna rojnama Kurdistan di wî serdemî de çerxê nûzê de eger em berê xwe bideynê li Qahîre hate çapkirin. Bo çî li Qahîre hate çapkirin? Taban revandin bû taban revandin bû ji tîrora Osmanî wî wextî. Ji ber sitem û zilma wan û eger berê xwe bidê ededî êkî heta pêncê li Qahîra bû piştî hingî veguhaste Cinêfê çunke fişarê Sultanê Sultan Ebdurehmanê Duyê li ser Misrê hebû lewma neçar bû marî wa piştî hingî dîsa vegeriya London wa hate eve bû çî peyda dibû. Çunke dijmina ne têla wî wextî jî Sultan Osmanî musaytar bûn ser teqrîben Rojhilata Navîn û Kurd jî dabeş bûbûn di mabeyna wan de. Hem astê rewşenbîriyê Kurd hem cografya Kurdistanê ke çim Kurdistan çiya û ewa bû ageş dewrûberên dîtir nebû, ageş parçeyên dîtir nebû, ageş di navçe û deverê dîtir nebû. Lewma eger em berê xwe bideyînê Kak Ehmed amaje jî pê kir veqetiyanek hebû rojnamegeriya Kurdî de. Lê bû çî em neşiyayn peyama xwe wî wextî bihên. Teb'an peyama hebûn jî xwe Mîqdad Medhet Bedirxan Begî jî ewî wextî jî peyama wî çar pênc peyamê gelek girîng û nimûne jî hebûn. Ya şiwana jî gaziyek bû qêrînek bû. Rast e mesajek bû rasta xwe bû Sultan Ebdulhemîdê duwê ku miletek heye ser axa xwe dijît navî miletî Kurd e welatê wî Kurdistan e Xudan rêz û netewa we. Bibore ger ez bes te ket bikim. Bes ez ez hême ser wî babetî jî. Bes eger em bihîn berê xwe bidênê bi taybetî salên heştêya de hefteyan de û pê hel ev teknolojiya niha cîhangeriya niha li astê ku dinyayeke gihiştiye lûtkê nebû ku êdî Kurd bişên peyama xwe bigehînin. Ma DAIŞ hate me. Demê DAIŞ hatî taban ev e pirêka torên komelayetî û ragihandin û dinya hemî hawara me hat. Eger dinya de çawa hawara me hêtin. Dîsa de Helebçe li me nîkete ve dîsa de Enfal li me nîkene ve. Kaç em ê amajî pê din lê eger em bersiva pirsyarê bigerin. Yanî madem ku mîdya şerê mîdyayî tête kirin. Em çi bikin yanî? Em jî beringarî wî şerî bibin. Bi şerê şerê çekdarî weko diyar ku pêşmerge û şervan rêzeka herî baş serkeftinê herî baş înan. Lê şerê mîdyayê rolê mîdyakara rîpirîbûna nimûne tîrorê û Kak Dilovan min got gelek zehmet e rojnamevanê Kurd xwe çarçofê hizbayetî de bînî te der. Eger em berê xwe bideynê. Ma hemî hemî hizbî ne? Taban hemî hizbî ne. Ew layenê dibêjîtin ez ser be xwe me sih kerê siyaseta wî xêr siyaset. Yanî her siyaseteka hizbî ye ehdaf û meremê dibêhên. Rojnamegeriya Kurdî rojnamegeriyeke azad nîne, rojnamegeriyeke hizbî ye. Hizb û hikûmet dahat û serçaweyê wî rojnamegerî wî rojnamevanî ye. Erê hikûmetê yan hizbê divêtin tiştekî dirust ketin ji wî hêztir û ji wî quwettir. Bêşik nexêr, wextê neşê yanî dahatê wî, jiyana wî, jiyara wî, destê wî rojnamevanî erê dê çawa şêt gorankariya peyda kirin? Neşêt gorankariya peyda biketin. Neşêt arista hikûmetê û hizbê bigorî çunke kî siyaseta wî peyraw diket, kî aydiyaya wî bû danî tu li ser çîtin, xelfiyaya û begrawendê wî ye. Begrawendê wî we diket ke êdî ew jî wekî wî bes bibîte cêbecêkarê plan û stratejiyeta wî. Ji ber hindê dibêjim gelek zehmet e rojnamevanê Kurd Bişêtin xwe wî çarçovê hizbayetî de bînî te der, neçaret mînî te tê de. Vêca eger em bihên berê xwe bideyne ew berbelayiya îro saziyên yên yên ragihandina kurdî me hene. Rêjeyeke xeyalî ev ji me heye. Ev hemî tesadimeke heta layenekî siyasî dibêjîn li Hewlêr yan li Duhok yan li Silêmanî çend sazî hene. Sehkerê stratejiyet û siyaseta van saziyên ragihandinê ji yek cuda ye wekû wekû mutenaqiziyeke tesadim jî ya heye. 1007 saziyên ragihandinê ev rûkel sê parêzgehên biçîk ên Kurdistanê me hene. Ji wana 720 govar û rojname me hene, 31 fezaiye me hene, 71 radyo me hene. Êkê ji tewera barim min amaje pê dabû evan hal Kurdistanê helgira çi pênase em ê amaje pê din lê Kak Ehmed Kak Sitarî gotî yanî piştrastî ve gotî eval Kurdistanê mîdyaya hizbî ye. Demekê de ku berpirsên hikûmeta herêmê danpêdanê pê çendê dikin, aboriyekî serbixwe neşiyane peyda kin, ger tê taybetê saxlem jî me nîne. Lê teman dem di waqî de îdîa wê çendê tê dikirin ku mîdyaya serbixwe heye. Aya ev e xapandina xelkê ye yan jî fi'len serbixwe ne? Ne tiştek nîne navê serbixwe. Yanî serbixwe yanî çawa tê eva niha ye? Yanî çawa serbixwe yanî ez hema ez li gavê kesekê em ser çi hizba ve nînim bo nimûne. Ez ram kenalekî esmanî bi xwe vekem û ez ê dema wî dema wî kenalî kem û ez ê para lê serf kem û ez ê kadira înim lê lê damezirînim û ez ê karê xwe kem. Neyê ser bi xwe ya ser min ve ye. Ser fikra min ve ye, ser aydolojiya min ve ye, ser ehdafên min ve ye bo çi me ew kenale vekî. Nîne tiştek ser bi xwe. Ez gelim kak Sita rast bêjî. Yanî tiştê reha nîne em neşên bijîn hemî bes rêje ye bes rêja here here mezin wesa ye. Kanalet hizbî ne yanî. Bawer bike yanî eger wesa neba halê me yê ragihandinê da bi şêweyekî dî bî ne vî şêweyê nû ke em tê de. Yanî tu zanî me weko dezgehê ragihandinê bi rêka van kanalet hizbî me li ber xelkî ya berzê kirî. Zanî bo çî me li ber berzê kirî. Yanî gelek cara bi hikmê wê çendê ku em karê karê dikin bo ragihandinê. Gelek cara pisyarê ji me hatîne kirin filan kanalî ho gote filan kanalî ho gote nefsî xeberî ye. Boçî evî ho gote evî ho gote her du bi dijî yeke xeberê wa. Tasawirê bike. Evî gotî duşembê bên vedane evî kanal bîjî nexir duşembê bên vedanîne dewam e. Berê xwe bidê. Wî yek aliyê siyasî ye jî. E yek alî e gele ca wisa jî yanî gele ca aliyekî siyasî. Fewza peyda bî. Fewza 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 nav yek muessesa hizbî jî da hey berê xwe bidê. Muessesa hizbî ya hey hizbeke sê sê kanalê tên an çarê tên. Wan her çar kanalê tu hizbî jî haşê ku dinîne. Tasawirê bike. Ev hey. Em ê dibînîn, em ê di nav de bi hekimên ku em. Ewa carê haşê ku dinîne. Ev ja çawa li ser astê ehzabê dî dê wa haşê ku dihebî. Ev e yanî bi rastî encam da ragihandin ya ba qurbanî siyasatên van ehzabên siyasî yên ku li Herêma Kurdistanê heye. Ez çi hizbê jî îstîsan îstîsna nakem jî, nabêjim ji bilî vê hizbê an ji bilî hizbê. Çunke ji layekî ve mafê we ye. Yanî ez nabêjim mafê hizba siyasî nîne kenalê xwe di ragihandinê nebin. Kenalê xwe di ragihandinê dê hebin, dê kar kin bo berfirehkirina qaîdê xwe yê cemawerî heqê we ye, dê kar kin peyra programê xwe tê de belav kin, heta dûmahiyê siyaseta xwe tê de belav kin. Bes dîsa dê zixrim ev e xalê sanewî ne. Bila sanewî bin. Xalê serekî em van berjewendiyê dî bi ber çav hergirîn da em bişên encam da gotarekê çêkên. Gotareka ragihandinê ya girdî. Were kerem ke ser astê zimanî. Ser astê zimanî her kenalek şiklekî ye. Mane? Ser astê zimanî. Yani her êk bi zimanekî taxî. Kak Murat bibûre hevalek ser hêlê ye em ê amaje bi zimanî din ku ka çend şiya bi harîkar bo zimanekî standard. Lê ez ê pirsiyarê ji kak Sitarî kim ku mîdya ku niha behsê serbexweyê tête kirin bête gotin hizb piştevan e. Wate parê miletî. Teman dem de behsê gendeliyê jî tête kirin ev e çend dijî an tenaqiz e digel wê peyama ku wan kenalê serbexwe hey lê piştî ku em kak Ebdullah werdigirin çaverê bersivîne. Kak Ebdullah kerem kir. Alo êvar baş bak Dilovan çawa? Baştir ser çava kak Ebdullah. Xêra te ne her du mêvanê te dikim. Sağ bî. Spas. Xoşa te were ev dikim. Kak Ebdullah kerem ke bi helkefta 118 saliya rojnamevaniya Kurdî te çi boçon rexne pêşîniya Bele ez pîroz bo wan dikim. Bele spas. Min direktorek heye li dûr ragihandina Kurdî. Bele. Ragihandina Kurdî yê geştê wî radeyê ku bêjin ragihandineka rejbîn e ne ya geşbîn e. Heger her bik her kanalekê bibe yê hizb in an mûçe ye an qeyran in tiştekî zêdetir em nabînê. Yanî ewel me kirî ku em ji ragihandina Kurdî dûr bikevîn bi ragihandineka biyanî ve biçîn. Yanî tu dibînî ku ku ew tiştê tu daxwaz kî ragihandin pêşkêş nakir, te rejbîn kir. Ragihandina Kurdî piraniya zor dest bi ragihandinê de rejbîn in, ne geşbîn in. Tiştekî mifa pêşkêşî bînere nakin. Heger her kanalekî bey bi cihê hizba. Belê kak. An mûçe ne û an tiştekî dîke ne. Kak Ebdullah ji Akrê gelek spas ku tu di gel me de beşdar bûyî. Belê kak Sitar. Kak Dilovan eger em bihîn bo her armanceka li pêşiya xwe bidanî debê tu bi sê xalên serekî dest pê bikey. Bi plan û vekolîn û erk dest pê bikeyn. Plan û vekolîn debêt bo bihêna danan û diyar e jî. Lê erk çi ye? Erk birêtiye hişyariya siyasî. Berfirehkirina çarçoveyê rewşenbîriya giştî, tawtîkirina meselen hizra hevçerx û dabînkirina keresteyên pêwîst e. Tuxmekirina bihayên demokrasiyetê ye û dada komalayetiya di komalgehê de. Erê eva şûnî em digehîne armanca xwe wekû erk. Di vêre de layenên siyasî wa civakê kurdî şayne armancê bidanîn wa bi rêya plan û vekolîn û erk bigehîne armancê di xwe nexê. Wextê eve nebîtin lê tûşî tesadumata bîn. Ji ber hindê dibêjim gelek av zehmet e. Ke Kak Ehmedî jî amaje bi wê çendê kir. Nimûneyekê bînim ke êdî ya welêhatî saziyên ragihandinê bi xwe nizanin çawa kar bikin li ber wan ya berze bûyî. Eger bihim nimûneyekê bêjim li Badînan bînayê Badînan sat şêten 20 kadirên ragihandinê helgirîtin weşîn kar tê de bikin. Belê eger bûna 100 kadir tu sehkerî di çi zexmetê de çêbî, di çi alozî tê de çêbî, di çi şêwandinek tê de çêbîtin, di li ber wan jî berze bîtin we neşên diristayê karê xwe yê rojnamegerî û badînansaj dibêjî karmend nînin. Ev rol sê parêzgehên biçîk 1007 saziyên ragihandinê tê de ne. Tebîn ev gelek zêde. Taban gelek zêde yani bu sê parêzgehên gelek biçîk ke rêja me yela bibîte 5 milyon û 5 milyon kesîn 1007 heger em bihên teqsîm keyn ser yani her çend sed kesa dê saziyeka ragihandinê bire. Ev tesadumeka çêbû, îttirabeka tê de çêbû. Ya welê hatî. Êdî debêt bi plan û stratîciyet xwe ji vê qeyranê layênên siyasî levek birîna xar xwe ji vê qeyranê bîne der. Ev ji layekê ve, ji layekê dîtir ve jî ragihandina me ragihandinek me bivêt nevêt hizbî ye. Eger xwe di çarçovê hizbayetî bînte der jî lê her xitma mora hizbayetî pê ve diyar e. Tiştî bêjît rastî jî bêtin jî layênê dîtir dibêjîtin ev e Mizayedatê siyasî Weko praktîk, weko tu bîneriya şaşêtkî bi kurtî eger tu bêjî, tu tu wê azadiyê wê bêlayenî tê de dibînî? Ne azadî azadî tê de nabînim çunke bûy rast e çend pêngavek havetîne ji bo ji bo wê çendê lê belê çend fakter û hokar pişt de hene. Fakterê siyasî, fakterê olî li pişt de hene. Ji wana jî nebûna azadiyeka siyasî, azadiyeka civakî, azadiyeka olî, azadiyeka timama raderbirînê, azadiyeka duje welê hatî ke êdî ez neşêm tu neşê temîzkek navêk de we neşê karê xwe beye. Kak Ehmed, wek şaxnê te diyar ku Mîdya Kurdî jî wek gelek biyavêdî tûşî ajawê fewzê bûye û kes wek te got kes kes haj kesî nîne. Lê tu dibînî di aliyê zimanî de ku mîdya neşiya bibite dîsa mînberek kirek ji bo peydakirina zimanekî standard lê piştî vê navbirê em dê çaverêyî bersiv vê bin. Belê bîneran em hûn peyva berev navbirekê û êvara Badînan dê xizmetê kir. Zêr bereketa hemî mala ye û hevalê hemî dila ye. Paqijkirdin û şiştin ez hizrî bo nakem, ji ber ku baştirîn cor EBC ye. Temizliğin ABC'si. Bo reklamkirinê lê kanalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Careka dî dem baş bîneran. Belê Kak Ehmed me amaje pê da ku ka mîdya û peydakirina zimanekî standard çend şiyayîne hevkariya hevdu bikin. Ne şiyayîne. Vêrî jî da ne serkeftî bûyîne. Berova jî bawer bike ziman jî me rêka mîdya li ber xelkî berze kir. Rastî jî me li ber berze kir. Em ne şiyayîne ser astê zimanî xwe bikeyîne yek zimanekî girtî gel xelkî biavîn. Ka bi çi ziman gel xelkî biavîn. Ser rêk kevîn. Ser rik. Ma ziman çi tişt e? Rik keftine navbera min û te de. Ez ê ho bijme, tu dê min key, tu dê ho bijim, ez ê te gem. Xilas tiştekî dî nîne. Bes wextê ez şikilekî digel te bavim û Seyda bi şikilekî digel te bavê tu, tu bi şikilekî digelekî di bavê ber xelkî berze bû. Yanî bo em neşoyîne ferhengekî heta nûke dirist keyn ferhengeka ragihandinê. Ya bi zehmet e prose ne bi zehmet e. Em şîn dest pê bikeyn hêdî hêdîş. Bigireş îdyemo zaravê meselen dengobasê siyas. Em carê çi bijînê bijînê dengobas, bijînê noçe, bijînê yanî her kanalek wekî xwe yanî diket. Piştî hingê em zarava bidanîn van zaravê siyasî em hemî rê kevîn ka ev bi rastî şolê tu zanî Bahra Pitir şolê kê ye? Bahra Pitir şolê bo nimûne Akademiya Kurdistan e karekî vî rengî biket ferhengekê derbixît. Dabeşke ser dezgehê di ragihandinê. Rolê sendîkayê. Rolê sendîkaye bêguman sendîka lazim e fişarê bêxî der ser. Şiya bê fişarê bêxî ser. Mumkin nîne şiya bît. Sendîka neşiyaye vî zimanî dirust ket. Yanî çunke ya diyar e xelkekî dibînî. Kak Ehmed, Sendîka te amaje pê da ku te amaje bi gelek xala da di aliyê siyasî de, di aliyê berjewenda giştî de, di aliyê zimanî de mîdyayê neşiyaye. Neşiyaye. Lê eger piçek dilê me bi welatiyê Kurdistanê ve bit ku ez barim Kak Ebdullah amaje pê da ku dî mîdya reşbîne em neşên zehkin mîdyaya Kurdî. Yanî bînerê kurd çi bike? Beref mîdya biyanî biçe? Kerem ke ez û ke Madem ev fawze hemî heye. Kanalet kanalet xelkekî wehl kendavî pitir Herêma Kurdistanê têne têne temaşekirin kanalê me Kurdî. Çenda me em nava nabêjîn beyne kenalêt erebî û kenalêt ew em em mutabeyê dikin, em mutaba kenalêt xwe nakin. Çi welata jî hindî Herêma Kurdistanê kenalêt esmanî nîne. Bo em nak çunke ne ew kenalê min têr ket. Hezê min têr ket, xizmeta min da bît, bo min şol ket. Me em wisa nabînîn. Guneha me ye ha, guneha me hemiya ye, em hemî herêk ji me li dîf hecmê xwe cuzekê mesuliyetê berdikevît. Bes em lazim e planê xwe danîn ka em çawa bişên xwe rizgar kein, çawa bişên. Tu weko rojnamevanek heger em te nimûne wergirin. Plan çi ye em xwe şwê şwê pirsgirêkê, şwê qeyranê Plan ev e carê carê tu zanî plan çi ye, ji kîrê bête destpêkirin. Hema bes em bişên berpirs û kadirên van kelanên ragihandinê hema hemiya bes cihekî kom kein. Ev prose ji xêrê carê bi zehmettir e. Bes tu bişê carê kom key. Wextê tu kom key şinî ka tu vê peyamê bigihînî em çawa bişên zimanekî ê girtî, gotareka ê girtî. Yanî gotareka ê girtî bo xelkî çawa çêkey. Temam e ez her dibêjim ev e tu dîf aîdeolojiya xwe kar ke bila. Çunke tu bi ser cihekî bî. Bes şilayê zimanî ve em çawa zimanekî ê girtî çêkein yê ragihandinê me bes em ne zimanekî standart ferz kein ser xelkê xirê ew şola hindekê dî ye. Bes zimanekî ê girtî ragihandinê. Gotareka ê girtî ya ragihandinê em çêkein muwacihê bikein bo van qeyranên di Herêma Kurdistanê tê de derbas bît. Bo nimûne hejmara zor û awara hatiye di Herêma Kurdistanê de. Meselê şerê ne teroristên ku hicûmîna ser Herêma Kurdistanê. Û heta dumayê em çawa bişên bi êk deng yanî bi êk gotar serederî digel va bûyera bikeyn û paşî muteweqe'a û çavarêkirîya rengê hendek bûyerê dî jî bo me peyda bin, bije çi bûyerê silbî bin î îcabî bin û heta dumayê em çawa bişên bi êk gotar hindek kenan û ker bijin çi qeyranî nin Herêma Kurdistanê. Eslan qeyrana darayî nîne, qeyrana aborî nîne. Hindek bijin qeyrana heye vêt em serederî yanî hevrikiyê digel bikin û rêkê çareserî Eger tu bi kurtî behs bidî ewan vê çi bêjin yanî bînerî çawa hesib kine? Ew ê dibêjin heye û yê dibêjin nîne yanî ew hizir dikin bîner çi hez de ye? Hizirkirin bînerî de xala du mahiyê ye. Hizirkirin berjewendiya hizba wî de eşxasê gelek cara berjewendiya şexsekî parêzin ya hizbê jî heke neparêzin ne muşkîle ya şexsekî dê parêzît dê ya hizba xwe parêzît Dêya xwe jî parêzît, temam. Şinî ka heke bi xêra xwe hizir bînerî de biket ka çi bo bînerî de te teqdîm ket bigihîn te bîn. Bo wî ne mewzû ne eve hemî mewzû ew e ew di çawa xwe şit pêgehê xwe di nav hizbê de pêsêxît. Temam. Wekî dî bîner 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 yanî tehmîşkirî ye nisbet kenalê te ragihand. Ji ber hindê jî bînerê me ji dezgehê me revî. Rastî jî yê revî. Bibore kak Ehmed, eger ez vê bo kak Starî bikime pisyar. Kak Ebdullah her me amaje bida ku gelek reşbîne berev kenalê biya jî. Kak Ehmed bêjit eva ku çêbû bîner naçar kir ji kenalê kurdî birevit. Lê weko diyar jî ku niha nimûne em bêjin dublajkirina dramayê ku ku şerekê diyê kiltûriye gel kurda tête kirin. Ev roke pitiriya kenalê kurdî drama tête dublaj kirin. Dibit ew drama jî dijî Dab û nerîtên civakî, siyasî, neteweyî bin. Ev e zêdebarî şerê çekdarî, şerê mîdyayê dê çend şerê kiltûrî kir, dê çend kartêkirinê li kiltûrê kurdî kir. Dijminê me daîmen bi plan û stratejiyet şerî digel me dikin û şûr li ser dikin. Em pê planê hevrikê dikin? Na, ji ber em neşîn wê. Me ew plan û stratejiyet nîne, me xandin nîne. Xandin bo ayîndey me nîne. Bo çî em kurd Dê tûşî evan xeletiyên stratîcî dibîn. Çunke me senterek nîne ev rûke senterekî vekolînên akademî û zanistî li ser hemî kêşe û pêşhat û bûyer û rûdanê peyda bibin ke xandin hebin û we bixînin û we raport lê derkevin û evan raporta bidan li ber destên layenên peywendîdar da bişên biryarek yan helsûkewtineka saxlem û tendurist digel bikin. Ev ev muselselê biyanî Rastî armanc û ehdafê piştrahîn. Şinîş em xwe jî mane me 1007 saziyên ragihandinê hene. Her 1007 her yek diyalogekê peyvît û daxivîtin. Tu çi bêjî zimanê Kurdî çend diyalektê cida cida jê de hene. Rast ev dewlemendiyeke lê belê ev şêwandineke li ber mêşkê xelkê we. Kak Ehmed amaje bi tişêgirî jî kir. Bijîtin Hawlatî an xelk xala dumahiyê ye. Belku dîsa ewan layenan jî ewî wî sazî jî armanca pê heyî. Dibêjît qeyran nîne, ji bo hinde bo azirandina wî xelkê dibêjît qeyran nîne, xel ew pare tête dizîn yan ew pare hindekê diben yan ev e wisa ye. Ji bo hinde da xelkî bi azirîn mebestê pê heyn. Yanî armancê pê heyn ji bo yekê bihête têkdan. Kak Kak Sitar min amaje bida Kak Ehmedî got dumahî kesê kozê tê de tê dikirin bîner e. Te jî amaje pê da ku şerê keltûrî tête kirin. Lê bînerê şêwekî giştî bînerî tiştek vêt ku heza wî têr bikit, çavê wî tijî bikit. Dema ku di mîdyaya kurdî de vê nebînit, mîdyaya em nimûne bêjin ya derdora ji de şerê kulturî bête kirin, bînerê kurd çi bike? Wî demê yanî çarenivîsî wî çi ye? Me bi xwe bînerê xwe yê polîn kirî. Bîner çawa saziyên me bûne saziyên hizbî, bînerê me jî ev rûke bûye bînerekî hizbî. Yanî aîdiya me ya welê kirî, stratejiyeta layenên me yên siyasî ye we kirî, bînerê Badînansat, layenê bînerê Badînansat e. Kurdsat, Kurdistan TV, war her yekî texa xwe ya taybet a hey. Ji ber hindê me jî yê polîn kirî. Vêca şera ziman û şera keltûr jî ev rûke gel me Kurda tête kirin û bedaxewa heta vê lehzê jî em tê negiheştîne we dîsa jî min got her armanca em bi danî de Merema kurtî bîner bîner dê çi lêt navbera vê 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 gêleşoyê vê fewzayê de dê çi lêt. Dê revî ser kenalekê dî kenalekê Wê demî şerê kulturî gel tête kirin. Dê arista xwe guherîtin arista xwe uca tu sih kirî. Eger arasta guherî şerê kulturî gel hate kirin na dê şi nasnama xwe parêze? Ciger li parastina nasnamê hetmen Kurd e û Kurdayetiya xwe bi çi nadet lê belê ev arîşêt niha li gorapana nav komelgeha Kurdî civakê Kurdî de peyda dibin roj bi rojê zêde dibin eve encamê çi ne? Eve encamê wê stratejiyetê wê planê bi dijminêt me dîrase kirî û xandî û firê kirî nav me de bûye virus ev rû kêşeyê me zêde dibin. Me diviya bes teqîbekê e teqîbekê ser axivina kak Sitarî yanî bi rastî jî wisa ye. Xelkek dîrase li ser meşhûr diket. Dîrase eqil ji ser meşhûr diket. Berê xwe bidê. Drama Tirkî dikêne nimûne. Tirkiye em welatekî dijmin zanîn. Welatekî dijmin zanîn. Ji bilî berjewendiyê aborî û bazirganî digel me hebin ew babetekî diye. Bes madem em dijmin zanîn tu berê xwe bide çawa muhareba me dikin. Muselselatê Tirkî. Ev muselselatê Tirkî, ev zincîrê Tirkî evê têne çêkirin ku ji mêt xeyalî di para lê têne serefkirin. Yanî heta 10 milyon dolar re jî lê bêne serefkirin hêjta kêm e. Eger tu vî pareyê wergirî 10 milyon dolar muselselekî bête serefkirin û tu bêyî firoşê kenalekî Kurdî 10,000 dolara an 20,000 dolara erd û esman ferq e. Tu bû çende xwe xisaret dikî tu vî berhemî hind erzan bide. Meremê diyê piştê min got te te bi dîrase şûr dike. Merem pê çi ne? Merem pê ew e reklamê tê de. Bîner şiarê pê naket. Reklamê di qenepayê tê de, reklamê cil û bergayê tê de, reklamê siyahê tê de û piştî hingî keltûrê xwe dikete di nav te de. Ev e ji xirê muhîmtir e. Keltûr çi ye? Vê gavê xelkê me bara pitir yanî ev di mutabaa va zincîra dikin. Tarîxa Korya ya Korya pitir zanin ji tarîxa Kurdî. Mane? Tarîxa meselen Tirkiya pitir zanin siyaheta Tirkî pitir pêşketiye pêşketî te dibînin ji siyaheta me û heta dumayê. Pirêka van muselselata ma ev e qeydî naket bila em şaraza bîn tarîxa dinyayê xirê de. Bes me ya xwe ji dest da mayne bi xelkekî dî ve. Temam. Ev e tesîratê tu yê li ser me heye. Xelk jî dê mutabi'ê ket. Boçî dê mutabi'ê ket? Çimkî em em gunehkarîn. Me nişaye bi xwe muselselekî çêkin xelkê xwe pê ve girêdayî. Zincîrekî em bi xwe çêkin ya xwe malî bît xelkê xwe pê ve girêdayî. Û ji bilî wê muselselatê erebî bi zimanê erebî jî xelkek mutabi'e diket. Yanî ev e ne bi tenê digel me jî digel welatên din jî. Ev ca muselsela Lubnanî bît ka siyaseta wê çi ye bi dijî Kurda di di em tînin kenalê xwe belav keyin. Ya Tirkî bîn nefsî tiştî ya Sûrî bîn nefsî tiştî. Yani em bûyne bazarek bo rewajkirina mîdya biyanî û ya dijminî Ne bo rewajekirina mîdya ew ewa minet me nîne em sehkêne muselselê wa sehkêne fennê wa û hunerê wa û pêşketina wa di warê dramayê de. Wa minet me nîne. Ew ê şolekî dî ser me dikin. Ew ê keltorekî dikene nav me de, ew ê reklamê dikene nav me de, ew ê tarîxa xwe dikene nav me de û ê me mijî dikin van şola ve da em fikir tindek mesailî dî danekê. Baş e boçî ez zincîrekê naçêkim. Kerem ke were zincîreka kurdî çêke here be bela jî bide kenalê tirkî eger êkî bo te Nawergirîtin. Na eslan nawergirî. Here bide kenalekî erebî zincîreka kurdî çêke Belê wergirî. Kak Ehmed ez barim hevala ma jê bitin wextê min gelek kêm a û komeka pirs û pirsyaran mane. Kak Setar, eger em behsa mijareka dî bikin gelek kurtî ku ku em poxtî pêşkêş bikin. Azadiya raderbirînê li Kurdistanê gelek car gazinde jê tête kirin. Deverê bo deverê ji kenalê bo kenalê rêgirî li kenalê hindek mîdya tête kirin beramber berkên sor bo hindekê dî tête danan. Aya ev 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 çi tişt e yanî berkên sor bo Kenalekê bête danan, rêgirî lêkedî bête kirin. Azadiya raderbirînê bi dîtina te li astê pêdivî ya ne bi kurtî? Bi dîtina min azadiya rojnamegeriyê di astê pêdivî de nîne. Û ez çim bihêm bêjim şînî azadiya raderbirînê beşek ji azadiya rojnamegeriyê. Nebûna azadiyeke timama siyasî û civakî û olî nebûna ferhengê yektir qebûlkirinê, dirustkirina dijminê wehmî, nebûna jêderên zanyariyan, giyanê sepandinê, pawankirina tolvekirinê ev hemiyê bûyne hokar gelek ke bûye egerê wê çendê azadiya rojnamegeriyê bi rengê pêdivî nîne û heta zimnê we de azadiya raderbirînê jî ke Di xaleke azadiya rojnamegeriyê de ji ber hindê ez dîtina me ne bi rengê pêdiviyê we bedaxewe. Dîsa me behs jê kir debêt aliyên siyasî li dev fêkbirîna xwe we bişên xwe li van qeyrana derbas bikin. Kak Ehmed beramber vê çendê bibire. Çunke bi rastî ev rû em hemiyê di gemiyekê de û ev gemiya li ser pêlên deryayê çîtin. Em dê asayişa neteweyî. Lê Kak Ehmed beramber vê eger em pirs bikin azadiya rojnamevanî û azadiya raderbirînê Rexne lê tê dît. Beramber wê rojnamevanî şiya li gorî yasayên rojnamevanî, etekêta rojnamevanî karî bike eger bi kurd. Berê xwe bide ya carê azadî çi ye? Vê em zanîn azadî çi ye? Heta em zanîn ka azadiya raderbirînî çi ye û azadiya rojnamevanî çi ye. Em te azadiyê digehin çawa? Ser vî kenalî kabrayek dê bîte mêvan dê havê te hizbek. Kake te bo havê te wê hizbê? Wala ez ê azad im. Ê azadî ev e, mefhûmî de ev e. Carê em neşûne têgihê azadî nav xelkî de bala kirin veyî. Ew azadî nîne yanî em em mefhûmê azadî negihiştine heta em şin azadiyê pey re kirin ev e. Duem ew te behs kirî meselê yasa em jî ne mutaliîn. Yani ne bes ne bes yasa ya ya karê rojnamevanî bar bike min were tiştê ku şên em em xwe pê ragirîn û diristî bikevîne ser yanî rêkê Meselê yasayî ne û sîstem. Kak Ehmed yasa ji perlemanê derkete yasa bi dest ve îna nazaniyar e. Bo çi nekete di biyavê bi cih înanê de bo çi kar pê nayete kirin eger gelek kurtî. Xwezî bes ew yasa va ku neketiye di karî de. Ma kengî yasa bi diristî cihê xwe girtiye li Herêma Kurdistanê? Ez dayime ser vê xalê. Eger em rêka dezgehê di ragihandinê vê dakokiyê li ser du xala bikin. Çend kenalê di ragihandinê behsê bernameyeke yasayî tê de heye? Bo nimûne. Çend dezgehê ragihandinê me hene girîngiyê yanî şêwekê tund ser yasayê dikin. Şerkirina xelkî bi rêyê yasayî ve. Kayke xelkê me heta nûke şarezanî ne di yasayê de, pêzanî di yasayê ne. Kî ji me zanî yasa barê kesayetî çi ye? Çi bi xwe ve digirî? Ma ne girêdayî jiyana me ye hemî. Kî ji me zanî em nizanîn. Bo em nizanîn. Ev e carê em nizanîn xala duwê yasayê cihê xwe negirtiye li Herêma Kurdistanê. Xelkek bo çi çîte Ewropa? Xwedê Ewropa ji Kurdistanê xweştir nîne. Ewropa ji Kurdistanê pêşkevtî nîne. Ewropa xelkek çî xelkek çî çinkî yasa li wê re sîstemê li wê re. Em dezgehê ragihandinê berî her tiştekî vê kar bikin bo wê çendê yasa fi'len cihê xwe bigirît li Herêma Kurdistanê. Cihê xwe bigirît ev yek sîstem hebî. Ev hebin xelkek dişnî murtah bî dişnî nefesê hilkişî. Belê mesela kak Setar eger gelek hindî em bişên kurtî mîdya şer û aştiyê de Ku di şerî de meşiyaye em asayîşa neteweyî biparêzin. Nimûne ku şerê dijî rêxirawa têrorîst de daş. Mîdyakarê Kurd şiya asayîşa neteweyî biparêzin yan jî bo jêderek ji bo wan rêxirawên ku hêriş kirî. Bêşik li bîdayetê neşiyaye biparêzîtin çimke ji kêm ezmûniya Rojnamevanê Kurd wekû tecrîbayekê bo şerê me digel DAIŞ'ê neşiyaye belku bûbû dezgayekê sîxorî bo terorîstên DAIŞ weş zanyarî digihandine rêkxirawan DAIŞ û heta welatên dewrûber jî ne îlla DAIŞ çimke plan û stratejî Heta wan jî hevkariya wan jî gel DAIŞ'ê hebû ya bişên vê tecrîba Herêma Kurdistanê şinav bibin. Ji bo hindê dibêjim neşiya biparzîtin lê eger berawirdiyekê digel 2014 û 2015 û îsal bikin 2016 de bikin. Pêşkeftin xwe ve dîte. Taban pêşkeftin hebûye belê hebûye ew xeletiyên 2015 14 hebûn nûke. Ez bawerim wextê min dawî hat. Min ew hêvî hebû ku min şiya ba zêdetir xizmeta we bînerên Badînas hat bikim lê em behsê asayê dikin ku dem dawî hat. Belê.